Belê guhdarên hêja em carek din bi xelekekî din, bi heftiyekî din em bi we re ne di nava bernameya Kêliyên Hunerî. Bi rastî jî em carek din dubare dikin li her derê ku em tên guhdarkirin em silav û hezkirinê xwe ji bo hemî kesên ku niha radyoyê xwe vekirine û dengê me di nava vê bernameyê de guhdar dikin. Belê guhdarên hêja bi rastî jî em demê ku di bi taybet li Rojavayê Kurdistanê em digerin û em berê xwe didin navendên çand û hunerê û demê ku em dipirsin li vî bajarî li wî bajarî kesayetên ku em bêjin bi hunerê re mijûl dibin û bi hemî beşên hunerê, muzîk, şano, stran, şêwekarî û bi hemî beşên din, bi rastî jî em rastî gelek kesayetên ku em bêjin bi salan e kar û xebatên hunerî kirine di hemî beşan de. Îro jî me berê xwe dayî bajarê Hesekê û li bajarê Hesekê mîvanê me mamoste Şêrwan Mele ye. Şêrwan Mele şanoger e û ka em ê bi hev re niha bi mamoste re sohbetê xwe û nîqaşê xwe berdewam bikin. Em ê ji nêz de Şêrwan Mele guhdar bikin û wî nas bikin. Belê mamoste Şêrwan Mele tu bi xêr hatî bernameya Kêliyên Hunerî. Serhildana gelê me li başûrê Rojava, Mîrek mîra ciwanay gel daketî kolana. Gel daketî kolana. Serhildana gelê me li başûrê Rojava, Mîrek mîra ciwanay gel daketî kolana. Gel daketî kolana. Nebese, nebese, nebese zilm û zor derabin, derabin. Û spas ser serê me û spas ji bo vê muqedîma tewlo zengîn kir yanî em bi hêvî ne em ji gor asta wê bin yanî tiştê te şîrove kir tê de te da xuyanê kirin. Di serî de em spasiya Radya Dengê Gel dikin taybet bernama Kêliyên Hunerî û em silavê xwe ji her çar perçê Kurdistanê re dişînin û ji miletê wê re û ji gerîlayên serê çiyê re. Em jî dibêjin ji wan re em li pişta we ne û win xeta heqîqetê ne. Em di kêliyên pir hestiyar derbas dibin û her tişt bi hev girêdayî, huner, çand, siyaset, em wek gelê Rojava em li pişta we ne. Belê mamoste Şêrwan Mele em carek din dibêjin tu bi xêr hatî vê bernamê. Bi rastî jî ev bername demê nuha em çê dikin û em bi te re hevdîtin çê dikin. Em dixwazin silavekî taybet û ji bo pêngava 15 Tebaxê çêlemîn Salvegera 15 Tebaxê em li hemî gelê me pîroz bikin û bi taybet ji bo gerîlayên serê çiya Ê ku di sala 1984 ev pêngav dest pê kir û heya niha em bi dil û can wan silav dikin û em dibêjin cejna hebûnê 15 Tebaxê li hemî miletê me pîroz bibe. Belê em ser 15 Tebaxê em ê di nava sohbetê xwe hinekî jî nêrînê we bigirin mamoste. Niha berî her tiştî em dixwazin guhdarên me mamoste Şêrwan Mele ji nêz de nas bikin. Ji ber ku mamoste Şêrwan Mele di naskirinê me jê re jî ev gelek sal em hevdu nas dikin, di nava warê çand û hunerê de gelek kar û xebat kirî. Şêrwan Mele kî ye? Ji kîjan taxê ye? Ji bajarê Hesekê? Çend sal xwend? Bandorê kê li ser hebû ku em bêjin dest bi karê hunerê kir û bi taybet karê şanogeriyê? Dervayî kanê karê şanogeriyê karên ku te destpêkê di navendên çandê de te dest pê kir çi ne? Em hinekî di vê di vê di vê çend deqê xwe yê destpêkê em hinekî we nas bikin. Spas. Ez ji bajarê Hesekê ji dayik bûme, ji taxa Salihiyê. Temenê min 33 sal e. Yanî sala 1992 ez hatime dinyê. Ji xwe weke tevlîbûna me ji hunerê re û taybet ji beşê şano re. Yanî wek di nav malbatê de li tesîr hebin yanî. Wek malbata me jî apekî me jê dibêjin Ehmed Mele. Ew jî di milê şanogeriyê de baş bû û gelek berhemiyê jî hebûn. Salê Newroza de, di şahiyê de, şahiyên gi çê dibûn. Ji xwe em jî wek bandora wî li me çêbû û tiştekî xwezayî li cem me hebû. Yanî wek dibên tiştekî fitrî. Di merhelên şoreşê de, şoreşa Rojavayê Kurdistan dema dest pê bû, me jî hewl da gi em tevlî xebatekê bikin, gi em tiştekî ji welatê xwe re bikin, tiştekî ji hunera xwe re bikin, tiştekî ji çanda xwe re bikin. Me xwe bêtir di vî milê handî, yanî me me dikarîbû di xwe bibînin yan û dikarin di şano de gavna bavên yanî. Û li gor wê wê çaxên em ê bêjin navendên çand û huner neh nav mala di destpêka şoreşê de vebû. Me xebata xwe di nava mala dikir û bi taybet di koma Tolhildan de ya bajarê Hesekê navdar e. Ji xwe mecbûr dest pê kir em tevlî grûpa şano bûn û hêdî hêdî me xwe bera nava karê hunerê. Mamoste niha di vir de dixwazim bêjim yanî bi taybet li bajarê Hesekê. Edî berê li gor demê ku dewlet li vi derê bûn, demê rejîm li vi derê bûn, li bajarê Hesekê bûn. Yanî xwendin yan jî em bêjin derfetên ku em bêjin ji bo yanî şanogerî. Û şano werê xwendin li vê bajarê hebû tune bû yanî? Ji xwe gor tiştên me bihîst yan tiştên em negiyan ser jî yanî gelek şanogerên bajarê Hesekê hebûn ew derhinêrên hundirê bajarê Hesekê bi taybet hebûn. Yanî wan kar dikir di aliyê mê bêjin di aliyê şebîbê de ew di Mesreh el Ummalî de kar dikirin bes wek dibêjin bi zimanê erebî bû yanî û rixmen wilo jî bi zimanê erebî bûbû dîsa astengî ji wan re hebû yanî ji ber berhemê wan. Yanî wek çavdêrî hebû li ser tiştên ne gorî wan bana nedihiştin derkeve pêş û tim astengî hebû yanî wek ji bajarên şerqî de û bajarên Hesekê û bajarên Cezîrê. Bes wek komên şano jî başqe hebûn yanî di warê zimanê kurdî de şanoa kurdî de li cên cuda cuda hebûn cê veşartî hebûn her demekê festîfalek çêdibûn û dihatin kişandin dihatin teswîrkirin û li ser qenatên din jî belav dibûn yanî qenatê me nî kevin yanî xebatek hebû kêm zêde şanoger hebûn nivîskarên şano hebûn li bajarê Hesekê xebatek hebû yanî gîro em tiştên li ber çava dibînin gîro di rojava de ew li bajarê Hesekê em tişkî dibînin encamê wê tiştên berê hebûn û li gor wê hat ser avakirin û şano xwe berdewam dike yanî. Mamoste niha demê demê bi taybet yanî piştî şoreşa Rojava we jî behs kir yanî hûn tevlî navendên çand û hunerê bûn we kar û xebatê xwe yê yê şanogerî û şano çêkirin û avakirin we dest pê kir bi taybet li bajarê Hesekê demê ku we dest pê kir hevalên we kesên ku bi we re yanî tevlî kar bûn wek derhêner wek nivîskar kesên wisa kî bûn em wan bi bîr bînin kesê bi we re bûn kesê ku em bêjin li kêlek we bûn û vê gavê ne li vir in yan jî em bêjin gelek kesên ku em bêjin çûn yan jî şehîd ketin em hinekî behsê wana bikin. Belê ji xwe wek bajarê Hesekê wek me got koma tolhildan hebûn û li kêlekê jin komên serbixwe hebûn cuda bûn yanî tenê xebatên hunerî dikirin yanî taybet komên şano bûn yanî me bêjin ê kesê ki piştgirtiya me girt û hişt em di karê şano di xwe li pêş xin derfetên wek dibêjin çand û huner û vekirina navenda bû. Duyemîn kesên wek mamoste Mihemed Resûl bû û Ehmed Mele bû silavê me ji bo wan hene xwedî kedin yanî karîbûn ev ev komana bi rê ve bibin û şane wek ekadîmî gorî tê xwestin me li ser perwerde dikirin yanî di riya têgînên şano de, spora şano de, pênasa dikê û sehneya şano Gi bi rengekî akadîmî dida me û laş û mejiyê me û hestê me dihişt were ava kirin yanî. Ji xwe silavê me ji bo mamoste Mihemed Resûl heyî, ji bo Ehmed Mele heyî, kesên gi pişta me girtin û û rê pêş me kirin yanî. Rastî jî em jî di bi rêka vê bernameyê hemî mamoste û derhêner û kesên ku em bêjin bûn alîkar yan jî bûn sedemê ku bingehê şanoçêkirin û şanogeriyê ku li Rojava hat avakirin û bi taybet îro mijarê me bajarê Hesekê ye. Kesên ku te behs kir wek mamoste Ehmed Mele, wek mamoste Mihemed Resûl em jî bi rêka vê bernameyê silavên xwe germ ji wan re rê dikin. Bi rastî jî demek dirêj ji em jî me karê wan dişopand. Yanê di di festîvalên ku hatine çêkirin wek dibêjin muhrek wan heye di nava vê kar û xebatê de. A niha pirsê ku mirov hinekî li ser bîne ser ziman. Niha berê berî şoreşa Rojava komên me yî şan û hebûn lê bi rengî skêç kar dikirin. Bi rengî skêç yanê me nedidît ku pir bi rengê wilo şanûyekî saetekê yan jî yan jî 45 deqa wilo kar û xebat tune bû. Demê ku we dest pê kir bandorê navberî ku însanek yanê fêr bûye ku skêç tenê wek skêçekî kin şanogeriyê bike û demê ku êdî dest pê bike şanoyekî pir dirêj û gelek kes û gelek rol di vir de we çawa we dest pê kir? Belê mamoste em ê vê pirsê em ê bihêlin piştî ku em stranekê guhdar bikin û em ê carekê vegerin pirsê xwe û em ê nêrînê te di vê derheqê de bigirin. Belê guhdarên hêja em ê niha stranekê guhdar bikin û em ê carek din bernameyê xwe berdewam bikin bi mîvanê xwe re mamoste Şêrwan Mele. Xwîn dikele, Kurd û dewer e, Apo rêber e, kesk û sol û zer e, dijmin direve, dinya te bû pere, la wextê min nebe, hebûna min sebeb e, kûçik de here, lêxe de lêxe, heta bikeve, heta ew bimrin, rabin de rabin, Apo cî hatin, Kurd im ez Kurd im, heta ez bimrim. Reicht jetzt, wir werden alles zerfleischen, Kampf bis zum Sieg, Widerstand leisten, ha! Kurdistan gegen die Rest der Welt, Schlachtfeld kämpfen bis der letzte fällt, Lêxe xort û berxwedan jiyan e. Belê em gelek spas dikin ji bo vê stranê û bi taybet em Mamoste Fawaz spas dikin. Mamoste Fawaz bêguman berpirsyarê hilbijartina strana ye di vê bernameyê me de. Em wî silav dikin. Belê bi rastî jî berî vê stranê me pirsek kir. Em li ser wê pirsê hinekî sohbetê xwe û nîqaşê xwe berdewam bikin. Yanî ez lê zêde bikim. Di nava bi taybet Rojava de komên ku hebûn bi taybet komên şano. Şanoyê wan wek rengê skêç bûn yanî wisa kurt bûn. Lê piştî bi taybet yanî Şoreşa Rojava û navendên çandê yanî êdî wisa bi bi şeklekî pir mezin yanî hatin çêbû û grûp çêbûn, kom çêbûn. Me dît ku em bêjin êdî şano gavekî din hat avêtin. Di nava vê gavê de we çawa dest pê kir, taybet li Hesekê we çawa amadekariyê xwe kir, we bi çi rengî we kar kir? Em hinekî behsê ew kêliyên ku Demê ku we şanoyekî pir dirêj we çêdikir. Belê. Ji xwe me berî ana jî got li bajarê Hesekê bi taybet şanoyên dirêj hebûn em nabên tune bûn mero tune bikin ne baş e. Bes bi rengekî dizî bû yanî li gotina wek festîvalna çêdikirin em ê bêjin şanoya Celadê Demokrat hebû, Kenê Windayî hebû. Ev şanowana di riya Koma Tolhildan de û di riya Mamoste Mihemed Resûl de ser tiliya tê jimartin yanî şanoyên dirêj hebûn. Bes wek te behs kir rast e. Bi taybet komê me wek skêtşa dihat naskirin. Skêt jî perçak ji şanoyê wek dibêjin bi erebî dibê meqtuîya mesrehîya sexîra ye yanî. Zemenê wê jî pênc deqeyî deh deqeyî mero di riya wê de mesajekê dibêjin mesajin civakî ne mesajin siyasî ne. Xwe bi taybet komê me giş li vî rengî rengê skêtşa kar dikirin. Wextê me bi dest şano kir jî di nava koma tolhildan de di merhelên şoreşê de pirsgirêkên yekemîn gi me nikarîbû dest şanoyê dirêj bikin ew jî az jêr lazim e. Yanî heta ku dikaribe şanoyekê dirêj dest pê bike gerek di aliyê her milî de hazir be. Em ê bêjin di aliyê laş de laşê lîstikvan, di aliyê nefesa wî de, di aliyê rakirina mejiyê wî de, rakirina rolê û girtina wî ji rola gi bilîze wekî tê xwestin. Ew az jî tune bû. Ew skêtşana ji me re bûn weke perwerdake yanî. Canan hin skêtşin hebûn şeş deqe bûn hinek pênc deqe bûn. Her demekê mudda wê û zemenê wê dirêj dibû yanî heta bû deh deqe. Canan mesrehiyên ew şanoyên merkezî hebûn li ser asta bajara bû. Wek em ê bêjin di munasebeta heştê adarê de şanowek me dirêj hebû yanî. Bes her bajarekî bi rengekî derhinêrtiya wê dikir yanî. Fikre ew bû li ser jinê bû, li ser zilma jinê bû ji Destpêka dîrokê heta roja îro her herf şanoyê me me bêjin dirêj dibûn yanî yek jî ava jinê dirêj bû baş bû di pişt re skêtşin dirêjtir hat heta ribek saetê hat me bêjin wek ber deriyê wezîr em şixulîn hêdî hêdî heta em giyan şanoyên dirêj wek dibêjin şanok dirêj yekemîn me lîst şanoyek ser fikrê îştîrakî bû em jêr jêr dibên nanê jehrkirî. Nesê Fîsîlînî Xanşov bû yanî me li wek koma tolhildan me serkar kir bi rengekî akademî yanî wekî pîvanê şano cîhanî çawa tê xwestin wek muqedîma şanoyê wek sîra'a şanoyê wek dawiya şanoyê gor usûl û mercê şanoyên cîhanî em nêzîk bûn. Wê şanoyê jî em wek pêngavekê bû jî em tevlî festîfalê bûn. Wek ku dibêjin festîfala yekemîn di Rojava de tê naskirin festîfala Şehîd Yekta Herekol bû li bajarê Qamişlo li hat darxistin. Bi rastî ji me re tiştekî gelkî xweş bû. Hemû şanoger, hemû derhinêr ji hemû bajarê Rojavayê Kurdistanê tevlî wê festîfalê bû. Em gelkî kêfxweş bûn yanî. Me digot qey em tenê şanoger di Rojava de hene û lîstikvan em tenê hene. Lê wextê festîval çêbû belkî 15 kom in ji bajarên cuda cuda ji Amûdê bin, ji Dirbêsiyê bin, ji Hesekê bi, ji ji Dêrikê bi, ji bajarê Rimêlan bi, ji her bajarî tevlî bûn û tiştekî xweş bû yanî. Şanoge yanî şanoyên xwedî yanî wilo astê wan hebûn û gorî pîvanên cîhanî bûn me tiştên xweş dîtin yanî. Mamoste Şêrwan Mele bi rastî jî em di nava medya civakî berhemên ku derdikevin, stranên ku derdikevin, gelek klîpên ku derdikevin em taybet te tê de dibînin. Em dibînin te di wir de rolek leystiye yanî cihê te di wê klîbê de heye. Tu di heman demê de tu Di nava Navenda Çand û Hunera ya Serdem ya Erkê Xweparastinê ku li Rojava hatiye avakirin di endamekî yê Koma Serdem e. Em hinekî behsê kar û xebatên te bikin ê bi taybet yanê li Navenda Serdem li berhemên ku derketine bi kê re te kar kir, bi te çawa we çawa kar kir em hinekî wisa behsê vê tiştina bikin. Belê ji xwe. Ez wek endam cê xwe di navenda serdem ya erkê xwe parastin de cê xwe digirim. Wek dibêjin şanowa leşgerî wek dibê bi erebî mesreh el eskerî yanî li hemû welatê dinyê de jî ev tişta ya heye di nava rast e. Di nava artêşê de huner heye wek dibêjin firqa nuhasî heye yan çalakiya yan protokolên nava dewleta çêdibin û ji xwe di nav de jî şano heye yanî me jî cê xwe di nava koma serdem jî me girt me karîbû şano jî di hundirê wê de ava bikin. Ji xwe ne em tenê hene ekîbek de jî heye koma bavê teyar jî heye silavê me ji bo wan heye ew jî xebata xwe serdem dibînin. Ji xwe wek te got jî tevlîbûna me ji projeyên Rojava çêdibin me cihê xwe di gelek karan de girtiye. Yanî me jî xwest em bibin alîkar yanî ev mesaja me nî ya hunera di Rojava de li seranserî cîhanê li ser asta her çar perçeyê Kurdistanê belav dibe. Me xwest em jî rolek xwe tê de bigirin. Ji xwe em spasiya rêveberiya Koma serdem dikin, gi derfet da me, gem tevlî van xebatana bibin. Ji xwe wek dibêjin klîp em tevlî destana PKK'ê bûn. Gil me rolek jî tê digirt wek kast bû jî. Amadekirina lîstikvana bû û him wek rol Me tê digirt. Bi rastî xebatek xweş bû bi alîkariya li ser muzîkê mamoste Mehmûd Berazî, silavê mecbûrî hene û derhinêr Şêro Hindê û Brahîm Feqe jî silavê mecbûrî jî hene. Me bi wan re kar kir, bi rastî karekî pir xweş bû û astin xwe jî tê de hebû yanî wek di nava Rojava de di vê merhelê şoreşê de gi karên wilo astbilind çêdibin tiştekî xweş ji bo me. Gi bandora hunera Rojava di milê filma de di milê klîpa de bandora xwe û mesaja xwe bigihîne cîhanê ev tiştekî gelkî xweş û tiştekî pîroz û gelkî balkêş e. Ji xwe wekî wê jî me cihê xwe di wek dibêjin di stran û klîpa li serê kanê û ava şîn ya tê de hat xuyanê kirin got dijmin bi rengekî hov êrîşî milet dike pê temeyûz gizarok bin, jin bin, lawir bin ew heywan bin. Ji xwe di wê klîbê de hat naskirin. Însan jiyana xwe çawa berdewam dike rixmin vî şerî û rixmin wek dibêjin teknîk û sîlahê gibkartîn û kîmyasarê lê milet jî û hêzên wê jî jiyana xwe berdewam dikin û ber xwe didin. Yanî wê tiştek tekoşîna me nesekînîne. Mesaja vê klîpê ev bû. Û ji xwe rûyê keskî nexuyabû yanî ev ev tiştê herî balkêş ji karê gez tê kar kirî ev kar xweş e. Tenê mesaja kar ji her tiştî bilindtir e. Kêfa min ji bo rû li jêr hat. Ji ber ku çi karê hunerî hebe şano be, klîb be, film be asas mesaja wê yanî rîsaleta wê ye. Ge rîsalet ji her tiştî bilindtir be Wê demê kar bi serkeftî ye. Dibe ku nameyekî wê xuyanî hebe. Rast e yanî çênabe însanê hunermend, kesên aktor ew kes kesê lîstikvan ji asta nameyê bilindtir be. Tim name li pêş e, her kes ji bo wê nameyê kar dikin. Wextê em behsa hunerek resen dikin, em behsa hunerek bi encam dikin, em ne behsa şohretek rexîs dikin yanî ew mesajek sivik dikin. Piştre jî wek Klîpa Cer me cê xwe tê digirt. Ew jî mesajeke xweş bû. Tê di çawa dijminên me tê di xuyanê dibin wek Osmanî çawan xetên xetên wek dibêjin ê tekoşînê xetên azadiyê tê di xuyanê dibin, tekoşer tê di xuyanê dibin û kesin xayîn jî cê xwe çawa tê dibînin yanî. Çawa fesadiyê dikin, çawa qêmîşî miletê xwe dikin, ge alîkar bim dijmina re yanî. Bi taybet ez ne ji bo Kurda dibêjim, ez ser hemû miletên cîhanê dibêjim. Tim mero li kêleka miletê xwe yê, tim li doza miletê xwe dixwaze. Ne mero di xizmeta dijmin de be. Ev tiştekî herî qirêj e û tiştê wilo gerek teşhîr bibin. Ge ew jî astê xwe nas bikin heta kuydekê asta îxanetê yanî. Ji xwe di pişt re jî wek dibêjin kar em tevlî li herî jorê bûn. Ew jî stranek li ser sê qehremana bû. Bi rengekî nûjen dans tê de bû. Weke tecriba xweş bû ji bo min yanî wek şanoger, wek lîstikvan ge ez rola xwe jî wek dibê reqsa tebîrî di yanî di riya dansê de mesajek me da karekî xweş bû û bandora xwe yanî rojava kir fikrekî nuh bû yanî nûjen bû xweş bû yanî ji bo me. Belê mamoste bi rastî jî yanî di nava vê hemî berhemna de me di hemî berheme de te didît û bi rastî jî yanî wek wek rol wek pêkanîn wek yanî di aliyê yanî tiştê ku em bêjin we di wê klîbna de di wê wê berhemna de dikirin bi rastî bi xuya bû ku em bêjin yanî Karekî bi rengekî akademî û bi rengekî ku em bêjin ser hatiye westandin û û wisa yanê yanê girtinê we ji bo kar yanê wisa pir yanê bi rengekî teybet bû yanê wisa xweş bû. Bi rastî jî em di nava kar û xebatên we de di nava Berhemên ku bi xwe tevlê dibin em her tim serkeftinê dixwazin û em hêvîdar in ku ev berhem zêdetir bin û her berdewam bikin. Niha di vê gavê de wek wek demê pêş tiştê ku hûn pê re dibin çi ne, projeyên ku hûn pê re dibin çi ne, di aliyê hunerê de, di aliyê ku em bêjin berdewamiya kar hûn çi hûn çi difikirin? Belê Wek te got jî wek tecrîba gelkî xweş bû ji bo me. Me rola xwe di hevan di hemû kara de jî me me cê xwe girt. Yanî hedef jê ne ne mero xwe bide pêş. Hedef mero di xizmeta wek min dîsa got dubare bikim xizmeta nameyê de be yanî. Ez tim hewl didim ez xwe ji wî tiştî bişom yanî xwe dana pêş. Hedefa ez kêfa min ji ermanca nameyê re tê. Ji xwe me got jî me me ji bîr kir tişkî bêjim em bi rengê dansê di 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 van klîpa dihat wek li herî jorê wek Stranên Keziya Sor meselen Keziyên Sor ya ser jinî ew jî filmekî muzîkal yanî wek dibêjin filmekî xînayî musîqî ji xwe me rola xwe di wir jî girt. Spasiya me ji xwe ji mamosta dansêr Rojda ya Berazîlî re heye. Ew jî tiştekî balkêş e yanî wek dibêjin ji bajarê Amerîka Latînî hatî heta Rojava gi xizmeta vî miletî bike û tiştekî nûjen bîne vê dekê têxe xizmeta me çanda me de. Silavê me ji xwe ji bo wê hene ji vir heya ba wê yanî ew ji insana xwedî ked e. Ji xwe proje jî proje Di Rojava de yanî derfet hene yanî proje pir in yanî. Bi rastî projeyên şano hene, projeyên klîpa hîn hene. Ji xwe hinek tê belkî em lîstikvan bin, belkî hinek em tê wek derhinêr bikin yanî. Û û wek filma jî hene demên pêş de filmên sînemayî jî belkî hebin. Yanî pêşerojek baş heye. Em ji gor wê astê bixebitin. Wê baş bi yanî. Em jî hewl didin herdem em diçin herî baş û herî xweş bidin pêş yanî. Û hedefa me ge em bêtir di milê şano di xwe li pêş xin. Ji ber ku şano tiştekî herî xweş, tiştekî zindî. Bi rastî kêfa min gelkî şano tê yanî. Em ê hewl bidin ge di ge em di şano de jî baş bixebitin. Tiştên xweştir bidin pêş, tiştekî nûjen bidin pêş. Ji xwe tiştên pêşiya me ev in yanî. Belê mamoste em ê niha stranekê guhdar kin û berî ku em stranê xwe guhdar bikin heya niha di nava xelekê me de kesê ku em bêjin tevlî xelekê dibin eger ne yanî stranbêj bin stranê wan hebin em stran pêşkêş dikin lê îro tu şanoger î. Em hêvîdar in piştî ku em stranekê guhdar bikin eger derfetê te hebe em ji bo guhdarên xwe ji te wek şanoyekî zindî. Li bi rêka vê bernameyê eger kurt bê jî wek ku tu şanogeriyê dikî em wisa ji te guhdar bikin. Em dikarin em ê hewl bidin wek ilqaek mesrehî di riya deng re di riya hest re em ê tişkî pêşkêş bikin ji milet re. Belê em stranê xwe guhdar bikin û piştre em ê carek din werin cem mîvanê xwe mamoste Şêxanî. Belê guhdarên hêja em carek din carek din em bernameyê xwe berdewam dikin. Gelek spas ji bo vê stranê xweş. Bi rastî jî ev stran jî dilê me geş kir û xweş kir. Em vê stranê carek din diyarî hemî kesên ku me guhdar dikin û bi taybet ji bo mîvanê me ê vê xelekê mamoste Şêrwan Mele. Belê mamoste tu carek din em dibêjin tu bi xêr hatî vê bernameyê. Bi rastî jî suhbet û nîqaşê me bi te re bi rastî jî îro pir xweş e. Bi taybet li ser beşê şano, li ser hunera şano suhbetekî pir girîng e û bi rastî jî hemî kesên ku me. me guhdar dikin em hêvîdar in ku li ku derê bin em jî wek peyamekê didin bi rêkê vê bernamê. Hemî zarokên xwe, hemî nifşên ku niha mezin dibin bi hunerê mezin bikin û yek ji wan hunera şanogeriyê pêş bixîn û rihê şanogeriyê di nava zarokê xwe de û em bêjin ciwanên ku niha nû radibin şanogeriyê bikin. Belê berî vê stranê daxwaziyek me hebû ji te mamoste ji bo ku tu wek ku zindî wisa em bêjin ji bo guhdarên me wek şano şanoyekî ji me re pêşkêş bikî. Em niha nizanim te çi amade kirî em te guhdar dikin. Belê ji xwe a ez bêjim wek menelocekî yanî wek me kirî hîwarek şano yanî men ya ev jî min ji ji devê şehîdekî ye û min ji dengê şehîdekî girtiye û jê şehîdên xeta azadiyê ye yanî jê jêr dibên şehîd Memo. Min pir jê hez kir û ji bo avakirina dengê xwe me gelek cara gotî û wek dibêjin lîstikvana jî me belav kirî. Em dikarin bêjin. Ji celad re, ji celad re bêjin kelepçayê destê min de êdî mêş kir. Lê hînê jî çavên min bi hêvîk mezin li benda rojê ne. Ji celad re, ji celad re bêjin ger tu bilîze bi perçê laşê min û bide kurman kezeba lawê min, ger tu jêke porê dayika min, ez ê illeh rojekê çavê te bişewitînim weke bixûrê ji bo paşeroja xwe. Ji celad re, ji celad re bêjin evîna deryayê dilê min de nayê kelepçekirin û ez êdî ne bi tenê me. Bi mertalê Ocalanî hatime xemlandin û bizra azadiyê di hundirê min de hatiye çandin û hêvî weke rûbarekî diherike hundirê min û çiyayê cudî de bilind dibe bejna min. Ji celad re, ji celad re bêjin bera were bikişîne neynûkê min. Bigire bedena min, derxe çavê min, jêke dest û lingê min, lê ew ti carî nikare bigire vîna min. Di dawiyê de, di dawiyê de ji celad re bêjin, ew xwîna ji birîna min dertê, nanivîsîne serkeftina te, li ser tehtan dikole, ji dayikbûna min tirba te, tirba te, tirba te. Belê her bijî hest û destê te sax be. Bi rastî jî ev hinekî wek ew ê jî hat, te dî demê ku li ser ser radyo tenê deng bê wek wek helbest jî hat lê demê guhdarên hêja yanê ez bêjim demê ku em bi mamoste Şêrwan Mela re em wisa em bi hev re ne ji ber ku em li hember hev in bi rastî jî ew jî wek ku şano dike yanî bê rengî ev ev tişt dixwend lê ji ber ku radyoyê tenê deng demê tê mirov nabînê lê bi rastî jî yanî wek ku çawa şanogerek em bêjin vê ev tiştê ku niha xwend û anî ser ziman em gelek te spas dikim mamoste. Bi rastî jî rolekî xweş te leyîst di xwendinê vê ev peyvina de û em Şehîd Memo jî bi bîr tînin bi rastî jî yanî tiştekî pir giranbiha û wisa pir bi wate nivîsandiye. Belê mamoste em hinekî ser şanoyê hinekî zêdetir teybet şano ana bi giştî yanî kesên ku em bêjin niha li Rojava bi teybet bi şanogeriyê mijûl dibin. Hûn dixwazin çi ji wan re bêjin? Pêwîst e çi were pêşxistin? Pêwîst e zêdetir em çi bikin ji bo ku em bêjin şano û şanogerî pêş bikeve? Em em çi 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 pîlan, em çi çi kar û xebatê bidin pêş kesên ku dixwazin şanogeriyê pêş bixînin? Berê ji xwe nîqaşa ser şano yanî bi roja tê xwestin ji bo mero têkev pênasa şano de û têkev rengê şanoa de û têkev asta şano de. Ji xwe wek Xeleka îro û bernama îro jî tenê me xwe da naskirin, yanî me çi kar kiriye, çi şano lîstine, me behsa wê kirine. Lê wextê bên em têkevin kurahiya şano di û û têgînê şano di û asta şano di nava Rojhilata Navîn û asta wê li cîhanî di mero pîvanê wê bike bi roja me roj nav dernakeve. Lê ez dixwazim tiştekî bêjim ji bo şanoa Rojava bi taybet em dixwazin şoreşek şanogerî ava bibe. Him ji şanogeran, ji nivîskaran, ji derhinêran û û çi kesên ge rêvebertiya ê guhdanê şano dikin, ê rêvebertiya şano dikin. Em ê bêjin wek li cem e Rojava komîn bi, desteya çandê bi, tevgera çandê bi. Ji ber ku em miletekî zindî ne gerek em jî hewl bidin ge em şano li pêş xin. Ji ber ku şano jî rengekî zindî yê bêtir ji sînema, bêtir ji stranan nêzîkî Milet yanî ji ber ku di hundirê şanoyê de dibêjin di aliyê guhdarkirinê de dide, di aliyê hez de dide û di aliyê çav jî de dide, temaşekirinê jî de dide. Ev halana giş di hundirê şano de ne yanî. Yanî gerek em ji bo şano bixebitin bi giştî yanî qusûrî ji kîjan milî de bi ji kîjan alî de bi gerek destekdayîn bê kirin, em karibin şano astayê bilind bikin. Û em mekanîzmekê deynin ji bo berdewamiya şano. Yanî ne şano li gorî çalakiya bi, yan li gorî şahiya bi ya gorî festîfala bi, gere şano li her bajarî, li her kolanî, li li her derê bê pêşkêşkirin. Şanoa zaroka bi, mezin ji zaroka re bi, şanoa mezina bi, şanoa xweser bi, rengê jinê bi, gerek mero destekdayînê bide di aliyê madî û di aliyê manewî de. Yanî ez dibînim Hebekî paş vegeriya yanî gavên paş de avêtine. Xwestekê min ji wan ev yanî. Yanî wilo yanî bi giştî yanî bi taybet li Rojava wek pergala avakirina û birêxistinkirina şano û şanogeriyê hê zêdetir bê, hê kar û xebatên ji bo wê zêdetir werin kirin bibê. Belê ji xwe ji bo şano yanî ez te te biwirîn ez te bibirîn vê dekê. Yanî ne tenê ji bo em bêjin di Rojava di şano di alozîkê de yanî. Li seranserî cîhanê şano di alozîkê de yanî. Ber û qirkirinê de çi yanî? Ji ber ku bûyê wek dibêjin esrê teknolojiya yê ew dibê sosyal medya jî li pêş e merseleya înternetê nema kes wilo li wan şanwa kar bi saetekê saet û tiştekî guhdar bike yanî a herî xweş herî baş şano di hundirê hola şano dibê pêşkêşkirin zindî bi milet re yanî mesajek Zindî yanî ne tenê di rojava şano di alozîkê de yî û destekdayîn jê nayê kirin. Gorî tê xwestin yanî wek tê mero bê yekcarî destekdayîn tune mero tişta tune dike yanî. Gorî tê xwestin mero bide yanî ji wek çawa destekdayîn ji beşên hunerê niyê cuda cuda tê kirin em bi hêvîn şanor jî bi deha mero destekdayînê bide. Şano di seranserî cîhanê jî di alozîkê de bero qirkirinê de yanî em di rojava de gerek em guhdanê bidin şano. Çandeke xweş e, çandekî wek dibêje hemû nexweşî û pirsgirêk û serkeftinê nava civakê de îlac dike û dide pêş yanî. Şano tiştekî cuda ye, tiştekî xweş e, nêzîkî hest e, nêzîkî rih e yanî. Ji ber vî tiştî ez dibêjim gerek em destekdayînê bidênê, ji me re bê xwestin jî me re bikin. Li Rojava yanî zêdetir pergala û birêxistinkirina şanogeriyê û bi taybet bi awayekî zindî wek te gotî yanî zindî were were guhdarkirin û hûlên hûlên ku em bêjin Şano tê lê tê werin pêşkêşkirin wisa hebin ji bo ku ev bi rastî jî mamoste tu rast dibêjê yanê gelek cara em hinek şanoyan li ser telefûnê yan jî li ser înternetê yanê em lê digerin em didinirin mirov nikarê li ser ekranê wê şanoyê wisa bi temamî pê re bibe yek lê gelek cara min şano amade bûme şanoyên ku em bêjin bi zindî tê weşandin û tê pêşkêşkirin û mirov li pêşberî lîstikvan e zêdetir wisa mirov pê ve tê girêdan. Mamoste Şêrwan herî zêde demê ku tu Rol ji bo te tê dayîn yanî şanoyek heye rol tê dayîn wisa bi bi kurtasî yanî hemî rolên ku em bêjin ji bo te tên pêşkêşkirin tu dikarê bileyzê lê ji bo te karakterekî xuyanî heye tu li wê karakterê digerê û tu dileyzê. Em di vê mijarê de bi kurtasî hinekî nêrînê te bigirin. Belê ji xwe gelek şanoger yanî dinyayê de hene û li vir jî hene karakterekî wilo ji xwe re başqe yanî bêjin ya komîdya ya trajîdya yanî Ê min hewl daye ez hewl didim giz hemik rola bilîzim yanî min xwe li ser vî tiştî perwerde kirî. Min trajîdya jî baş lîstî dewrên desthilatdara bi dewrên em ê bêjin yanî pir mesawî bi pir trajîdî bi û min rolên komîdî jî birine yanî wek xelatek ji nav wan xelata yekemîn min ser rolek komîdî stendî yanî di hundirê festîfalê de. Ez hewl didim ez hemû rola bilîzim. Ji ber ku min xwe wilo perwerde kirî yanî dema ge ez têm radijim şanokê ew derhenêrêm şanokê didim me ew kesayeta di hundirê şanoyê de ez dixwazim tim xwendinekê jêr çêkim yanî ez şexsiya xwe wek şêrwan deynim ya malê ya di nava civakê de û ez bera dû wê şexsiyeta ge di hundirê vê şanoyê didim yanî di aliyê wênî hest de di aliyê wênî temen de di aliyê wênî fîzîkî de ez hewl didim wê kesayetê ava bikim û rih bidê me yanî. Hewldanê min ji bo vî tiştî gelekî heye ez bi xwe şer dikim yanî. Cana mirov digihê asta wek nexweşiyê yanî bi xwe şer dike yanî. Bi rastî jî mamoste sohbet û nîqaşê me bi te re berdewam in û em pir kêfxweş in bi rastî jî û em naxwazin bi dawî bibe. Lê bernameyê me bi dawî dibe. Em herî dawiyê peyamê te ji bo guhdaran, ji bo kesên ku hezkiriyên hunerê û bi taybet beşa şano çi ne em guhdar bikin û em ê bernameyê xwe bi dawî bikin. Em jî spasiya we dikin, em spasiya bernama we dikin û em spasiya Radyoya Dengê Gel jî dikin û çi kesê gil me guhdar kir em bi hêvî ne ge em em ser wan ne giran bûn yanî me karîbû tiştekî xweş bigihînin wan û silavê me ji bo her kesê gil me guhdar kir û hurmeta me ji bo wan heye. heye û ji bo kadirê radyo jî heye û ji bo te heye bi taybet. Ez dixwazim ji hemû hunerên ser asta her çar perçeyê Kurdistanê bi taybet bêjim. Taybet di Rojavayê Kurdistanê em hewl bidin hunera xwe têxin xizmeta gel di, mesajê xwe bidin pêş, bêtirî gimero kesayeta xwe bide pêş, şexsiyeta xwe bide pêş, bejna xwe bide pêş. Ji ber ku hunera resen ev e. Nameyê, mesaja wê em bi hêvî ne gem hunera xwe avakirinê bikin û pirsgirêkê di nava civakê de em gişî çareser bikin, em hewl bidin, rê bidin. Ji ber ku însanê hunermend, însanê şanoger, însanê kesên muzîkê de kar dike, ew berbisyar di ber hest û fikir û nerînê milet de yanî însanên hunermend di asta pêxembera de ne yanî ew jî xwedî name yin yanî. Min dixwest vî tiştî bêjim. Belê, gelek spas. Guhdarên hêja. Lê bes xwestekek me heye bibûrîn. Belê. Ez dixwazim berî tu bi dawî bike bernama xwe bigire. Em wek min tişê ser xwe kir, tu ji me re stranekê bi dengê xwe bêje û bi saza xwe bêje. Em ê em çi stranê bêjin? Ez bi rastî jî ji bo vê rojê bi taybet ez ê stranê hunermend Diyar bêjim. Ez wê stranê gelek hez dikim, ez carna dixwazim bêjim. Stranê Riyam Dimeşin, Hawar û Çetin û ez ê wê stranê diyarî hemî gerîlayên azadiyê. Û ji bo hemî şehîdên ku di doza azadiyê şehîd ketine ez diyarî. Belê guhdarên hêja berî ku em bernameyê xwe bi dawî bikin hêjayê gotinê ku em silavekî germ ji bo hemî hunermendên xwe yê ku li welat û li derveyî welat em rê bikin û em carek din mamoste Şêrwan Melle em spas dikin ji ber ku ku îro mîvanê bernameyê me bû. Heya xelekekî din wîn bibînin xêr û xweşiyê de wîn her hebin her bijîn. Riyam dimeşin hawar û çetin Gelek birê ketin hinek ji wan ketin Riyam dimeşin hawar û çetin Gelek birê ketin hinek ji wan ketin Pir heval bûn stêrk rû ezman ketin Hîn gelek şêrin hêvî û xelatin Pir heval bûn stêrk rû ezman ketin Hîn gelek şêrin hêvî û xelatin Ew riya jînê sor bûye ji xwînê Ew riya jînê sor bûye ji xwînê Wê ji me re bînin azadiyê Wê ji me re bînin serbestiyê. Bazên ser lata xwe dane çiya, xwe berdan nava deşt û geliyan. Bazên ser latan xwe dane çiya, xwe berdan nava deşt û geliyan. Ketin nava xê.